Bi coş û şahî, bi tav û ronahî. Bi çûna xemê, bi xweşiya demê. Bi evîna bilbil, bi bihna sorgul. Sed rêz û silav bi misk û gulav. Hevalên deral, xwendekarên hêja hûn hemû bi xêr hatin ser sere û ser çavan hatine. Ji çiyan heta gund û bajaran tekoşîna me ya azadiyê ya li ser hîmê ku digotin li ser gora min binivîsînin em deyndarê welatê xwe ne, ya li ser hîmê ku Ehmedê Xanê digot ne ku Ehmedê Xanê jîr û zana ye lê wî dîtiye meydan vala ye. Her çendî gotine Li ser gora min binivîsînin çi ji destê me bê ji bo avakirineke mirovekî azad, Kurdistaneke azad her em ê li pêş bin. Di oxira wê de bi hezaran kes tevlî kerwanê şehîdan bûn. Ji bo bîranîna hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê û ji bo hemû şehîdên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em hemû hevalan vedixwînin deqekê rêzgirtin. Deqîqet Samata. Xaka Kurdistan bi xwînê tê me avdan gel û dîrok û ziman ez tu carî namirim. Kurd im xwedî welat im hişk im zinar û lat im ez bi tevger û civak im ez tu carî namirim. Kes nevê Kurdin mirin, kes nevê Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe feta civî ala Kurdan. Jîn dibe feta civî ala Kurdan. Em xwe. Şehîd rêberê tekoşîne me ne sax in ti carî namirin. Şehîd namirin. Careke din ê bi navê Komîta Amadekar bi xêrhatina hemû mêvanên xwe, malbatên xwendekaran dikin. Desteya me, hevalên me yên hazir Rêveberiya Xweser. Em îro bi coş û heyecanekî gelekî kêfxweş kom bûne ku encamekî derçûna xwendekarên me Peymangeha Tenduristî ya ku du salan bê navber her tim di nava xwendinê de bûn hewldanên gelekî mezin dan, kedekî pir mezin dan ku îro gihiştine vê astê. Rastî jî Rojavayê Kurdistanê, herêma me Bakur û Rojhilatê Sûriyê her hewcedarê bi şahî û derçûnên xwendekarê bi vî rengî ne. Dîsa jî em hêvî dikin ku em demeke pir xweş û geş di vê bernameya xwe de derbas bikin. مرة ثانية باسم لجنة التحضير نرحب بجميع الضيوف من جميع المكونات المنطقة وأهالي طلاب لتخريج الدفعة الثانية لطلاب المعهد الصحي في منطقة الحسكة. لجميع الطلاب نبارك هذا اليوم المقدس. نحن بالمناطق شمال شرق سوريا بحاجة لهذه نخب من المتخرجين من المعهد الصحي. مرة ثانية أهلا وسهلا بكم. سر سر وسر شعبار. Dema bê xwestin em ê ji jiyanê derbasî mirinê bibin. Pêl bi pêl li ser vê pirê bi hezaran kes tevlî kerwanê şehîdan bûn. Şehîdan nas bikin bi seranser nêzîkî wan nebin. Çavê xwe vekin xwîna şehîdan ne erzan e. Destûrê nedin kesekî bi dilopekê xwîna pekrewanan bilîze. Divê hûn ji bo ronahiya mezin a mirovahiyê kar bikin, bi misogerî li hemberî bêmaf û hêzên neyaran bisekinin û tişta pêwîst bikin. Ger hûn dixwazin mezin bimînin û civaka demokratîk ava bikin, şehîdên xwe nas bikin û li wan xwedî derkevin. Ev erkê gelê me yê welatparêz e. Rêberê Netewa Demokratîk Abdullah Ocalan. وأن يكونوا لبنة فاعلة في بناء منظومة صحية متطورة في مناطق شمال وشرق سوريا ونسأل الله أن يوفق الجميع لما فيه خير وأن يديم على وطننا الأمن والاستقرار والتقدم. Gelekî spas ji bo axaftina Rêveberiya Peymangeha Tenduristî li bajarê Hesekê. Xwana Belqiyak ji me re hatiye ji bo pîrozbahiya xwendekaran. باسم المبادرة السورية لحرية القائد عبد الله أوجلان نبارك لطلابنا الأعزاء هذه التخرج متمنين لكم دور النجاح المستمر. Zerdeştê zanyar im, ez Newroz û bihar im, ez ax û av û ar im, ez tu carî namirim. Ez im xaka Kurdistan bi xwînê tê me avdan, gel û dîrok û ziman, ez tu carî namirim. Kurd im xwedî welat im, hişk im zinar û lat im, ez bi tevger û civak im, ez tu carî namirim. Hevalên hêja ez dixwazim şekê bînim ser ziman. Li vê yekê em dema dibêjin Peymangeha Tenduristiya Hesekê yanî hin xwendekarên me ji deverê Dunê hatine, ji Cizîrê hatine. Bi taybet jî di nava zor û zehmetiyê de dema tu ji kesekî pirs bikî xwendekarekî ewqas zor û zehmetî koçberiyê dibîne ew xwendina wî gelekî zor û zehmet dibe. Peymangeha Tenduristiyê dikaribû di nava van salan de pêşwaziyê ji bo xwendekarên bajarê Efrîna birîndar û Serêkaniyê bike. Em spasiya wan jî dikin çepkekî germ ji bo xwendekarên her du bajaran. Beriya beriya derçûnê jî beriya ku em bawernameyan dest pê bikin eger malbat ji ber ku malbat her bendawarî vê rojê ne mesela bibîn zarokê wan pêşiya wan derçûn dibin texeruc dibin yanî eger kes bixwaze malbatan nameyekî axaftinekî pêşkêş bike Dikarin ji hevalên me re vê lekê bibêjin, em ê jî destûrê bidin wan kesane ji bo ku axaftinekî pêşkêş bikin. Ana jî em ê dest bi belavkirina bawernameyan bikin. Derçûnên xwendekaran spasname ji aliyê pîrozbahî ji aliyê Peymangeha Tenduristiyê hatiye amadekirin. Em ê wê jî pêşkêşî xwendekaran bikin. Ji bo wê jî em ê dîwanekê derxînin. Dîwanekê ji bo hemû xwendekar heval li me guhdar bikin. Hemû xwendekar bawernama xwe digire, silavê li hemû hevalên ku li vê rekê sekînînî wê li wan bikin. Em banga li ser navê malbatê şehîda ji xwe dayika me hevala me Ezîz Ezîza bira kerem bike li vê rekê û di heman demê de Doktor Memo bira kerem bike. Doktor Hesen bira kerem bike. Doktor Mihemed Xelef bira kerem bike. Doktor Hemîd bira kerem bike. Doktor Welat bira kerem bike. Mamoste Mîdya bira kerem bike. Mamoste Necwa bira kerem bike û Mamoste Nisrî. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekara Selwa Mihemed dike ji ber derçûna wê ji beşê dabirkî. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekara Hewlêr Hisên dike ji ber derçûna wê ji beşê dabirkî. انتهينا لتخرج طالبة ولاء أحمد الحمود وذاك تخرجها من المعهد الصحي قسم القبالة. وفرح اليوم جينا وشكرا للي اجانا ويهدينا. Beşê qibalê jî dest pê bikin. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekara Mizgîn Murad dike ji ber derçûna wê ji beşê dagirtî. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekar Zîlan Mûsa dike ji ber derçûna wê ji beşê dabêrkî. يتقدم معهد الصحي بالحسكة تهنئة لتخرج طالبة ثمانية حسن الفلاج وذلك تخرجهم من معهد الصحي قسم القبالة. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekara Rebîa Mihedîn dike ji ber derçûna wê ji beşê dabîrkî. Pîrozbahî, Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozzahiya xwendekar Agirîn Îsa dike ji ber derçûna wê ji beşê hemşertiyê. Pîrozbahî, Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekar xwendekara Hêlîn Muhemed dike ji ber derçûna wê ji beşê hemşertiyê. Perça dawî. Ohay elo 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 şene gelekê elo. Nekarim hawirdarê botanê çavbazê tîmarê hêz çexanê baraniya botanê bitaniya vê gorê hêz men. Dilvîn Hiso dike ji ber derçûna wê ji beşê hemşertiyê. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekaran ciwanan da. Berxwedana YPG! Berxwedana YPG! Bes musîqa deqîqe. Em warê pir in em çawa bikin ne mişkile yê taswîr. He? Hûn ê îdare bikin no? Heval deqekê bes bira heval bi me re bin. Hevalê ku şerarê vê dixîne heval dengê me dibîse nizan. Heval eger min got yek di du sê heta şerar vê kevê hûn ê kumê serê xwe çekin. الموسيقى هفال بس لما يشغل الشرار هفال الموسيقى خليه يشغل. Yek yek yek. Hazır in? Sekir, deqekê. Hevalên şirarê hazir in? Yek. Hazir bin yek. Du, sê. Yek yek. Wê 1000 carî pîroz be. Ev serkeftin serkeftina Rojavayê Kurdistanê ye. Ev serkeftin serkeftina hemû gelê Kurd e. Ev serkeftin li şehîdan pîroz be. Li Rêber Apo pîroz be. Li hemû xebatên têkoşîna azadiyê pîroz be. 1000 carî we pîroz be. Her bijî şehîd. Çepikekî germ çepik. Çepikekî germ heval. Ha çepke wa çepke wa heval çepke wa. Xwendekarên hêja em ji bîr nekin li vêrekê silavekî germ ji bona. Pîrozbahî Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekar Nazê Xelef ji ber derçûna wê ji beşa Bencê dike. Rêveberiya peymangehê kerem bike. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekar Manal Silêman dike ji ber derçûna wê ji beşê Bencê. Kerem bike. Peymangeha Tenduristiyê li Hesekê pîrozbahiya xwendekara Ala Derwîş dike ji ber derçûna wê ji beşê Bencê. Sê.